Niha têkildarî koçberiya Efrîniyan em ê hinek agahiya bi we re parve bikin. Piştî koçberî çêbû bi esas qutbûna ji kokê çêbû gelek koçberiyê dinê bi xwe re tîne. Ev ji ber ku di gelek wara de hejandinek guhartinek çêdibe. Hinek Efrînî sê cara niha wekî nûça de ji me da çar cara gelek cara koçber bûn. Lê bi esasî wekî koçberiya komî ya ku darbeyeke mezin di vî warî de lê da dudin û a esasî jî di 2018 de çêbû. 18 adara 2018 koçberiya yekemîn çêbû. Ew wê çaxê pergaleke a Efrînê ya xwe hebû. Xwe bi rêve dibir. Di gelek waran de derdiket pêş û gelek pêşketin jî bi dest xistibû, rêveberiya xwe dikir, parastina xwe dikir, di çand û hunerê de gelek xebat dikir. Lê li beramberî vê dewleta Türk xwe ne xwe negirt, êdî xwe hinek tişta ranegirt. Ji ber vê yekê berê xwe da Efrînê û ew der di 18 Adara 2018 de dagir kir. Li ser vê yekê Efrîniyan bi sedhezaran Efrîniyan berê xwe dan Şehbayê li cihekî nêzî Efrînê bi cî bûn. Wê derê li gorî rewşa heyî xwe eyar kirin. Her tim hêviyên vegerê kirin ji ber wê li cihekî nêz bi cî bûn. Lê piştî wê di 27 mijdarê de bi piştî ku HTŞ'ê berê xwe da Helebê û ji wê derê berê xwe da Şamê di yekê mehê de vê carê dema ku dewleta Türk dît wê rejîma Esad bikeve di yekê mehê de yekê kanûnê de yanî îro çeteyên dewleta Türk jî bi navê Şefeqa Azadiyê êrîşek dan destpêkirin ji xwe beriya wê jî gelek cara êrîşî Efrîniyan kirin, koçberên Efrînê kirin lê vê vê carê bi rengekî bejahî li dijî bi taybet Şehbayê dan destpêkirin beriya vê êrîşê jî gelek gotegot belav kirin. Li ser dibêtiya ku wê komkujiyeke mezin li Şehbayê pêk were ji ber ku di aliyê bejahî de ji xetên Bakur Rojhilatê Sûrî qut bû kantona Efrîn Şehbayê biryar girt biryar girt ji wê derê vekişê qadên Bakur Rojhilatê Sûrî ku karibin xwe biparêzin karibin rastî komkujiyekê neyên. Li ser vê dîsa bi sedhezaran Efrînî ji wê derê derbasî qadên Bakur Rojhilatê Sûrî qadên parastî bûn. Di ev di yekê kanûna 2024 de çêbû wekî me got îro salvegera wê ye. Niha bi sedhezaran koçber derbasî ku derê bûn li Bakur Rojhilatê Sûrî derbasî Helebê bûn, derbasî Cizîrê bûn, derbasî Kobanê bûn, derbasî Reqqayê bûn. Û hê jî wekî niha me di nûçeya de jî îfade kir, daxwaza vegereke bi rûmet û ewle dikin.